Efrîna to xwe me xweş e, herî sor û qal û qirş e. Efrîna to. Ji roniya çavê min zêdetir ez dixwazim Efrînê vegere. Ji roniya çavê min jî şêrîntir e. Qirş e, xeberan tî ji yara min da. Welatê ku ronî di çavê wî de nîne wilo dibêje. Welat û Xelîl du bira ne, yek 36 salî ye û yê din 42 salî ye. Ew ji Efrînê ne û di nava vê odeya biçûk ku xelkê bi xêra xwe daye wan, koçber in. Yarê ez ê xwe te. Ez dixwazim vegerim Efrînê hir û berî sibo. Çavê xwe vedikim vedikim koçber e. Yanî emrî min emrî min bi gî telef kir di koçberiyê de. Yanî du ne cokê ne di du ne yanî hevo teqrîben sê corî. Yanî yanî bihesibîn wek şofêrekî xetê Efrîn û Şehba û Tabqa bişixule. Berî berî her tiştî û berî xwarin û vexwartinê û berî Berî rûnî çavê xwe û berî berî mol û milk û mewal ez vegera Efrînê dixwazim. Bismillah. Welat û Xelîl koçberiya wan ji ya xelkê tev de zehmettir e. Ev 40 sal in dê wan hiltîne û datîne. Ew dibêje dema ku em reviyan Xelîl û Welat diketin, diterpilîn û radibûn ser xwe û dîsa diketin. Me gelekî zehmetî dît heta me ew ji şer derxistin. Bombe dihatin nav çavê me, qezîfe dihatin, ditirsiyan û me derdixist dibeziya lê serê wan re li dîwara diket, lê li ortê dera diketin. Ez vê re gelekî dibasiya male. Îşte zehmet e, goçberî ew ne cok, ne du, ne sê, ne çar. Bes e wele em mirin. Xwedê em mirin, em westiyan. Dinya pare xezal mer navo wa genimî. Ew ji zikmakî ve 100% nabînin û textora ji wan re gotiye emel tune ye. Nedîtina wan jî nebûye rêgir li ber hestê wan. Stranan davêjin ser Efrînê û Kurd û Kurdistanê. Ney guneyay xelkê kîbar pêş çavê me herimî Çavê mistir nizanî hew jî pê elimî. Em dixwam li Efrîn me 2007 em em ket tevî strana bûnanê ez û birakê xwe me 2007 em tevî strana me bes stranek tenê çêkir. Piştî wê jî yanê derketinê Şehba me terîben sê klîp çêkirin. Tevî ku wan Efrîn bi çavê serê xwe nedîtine, lê xewna vegera devereke aram û Danîna serê xwe li ser balîfa malê çi qeysî mero bêje û pesin bide, hêja ye. Vîvyan Fettah, Rûdaw, Qamişlo.